Ji ber berdewamiya siyasetên PYD'ê ji revandina zarokan û girtina devan û tirsandina civaka kurdî û binçavkirin û îşkenceyên dermafê siyasetmedar û çalakvanan de û sepandina xwendina aydolojî ji aliyê vê rêxistinê ve û rewşa aboriya xerab, welatiyên Rojavayê Kurdistanê bêhêvî mane pêleke koçberiya din derketiye holê. Li gorî çavdêran deverên kurdî yên bin kontrola PYD'ê de di dema dawî de rastî mezintirîn pêla koçberiyê hatiye piştî êrişa DAIŞ li ser deverê sala 2014 û serbar kirin ku welatî ji ber leşkeriya neçar û revandina zarokan û binçavkirin û kuştina çalakvan û siyasetmedaran welatê xwe bi cih dihêlin û ber bi welatên biyanî ve diçin. Û derbarê proseya xwendinê û paşeroja zarok û ciwanên kurd de jî ji ber sepandina xwendina aydolojî li deverên kurdî ji aliyê vê rêxistinê ve û paşeroja wê ye tarî, her wiha bikaranîna dibistanan wek baregehan ji bo revandina zarokan ji aliyê faşîstên bi navê ciwanên şoreşger yên ser PYD'ê ve, xelkên deverê ber bi welatên biyanî ve diçin da ku paşeroja zarokê xwe aram bibe. Di vê derbarê de çalakvan dibêjin PYD li deverên sînorî welatiyan beramber hezaran dolar bi qaçaxî derbasî Tirkiye dike, bi vê yekê deverê vala dike. Ji bilî kuştin û binçavkirina welatiyan, rewşa aborî li devera kurdî ya ku wek selka xwarinê û embara petrolê li Sûriyê tê nasîn xerab e. Ji ber ku saman û suriştên deverê dikevin xizmeta pkk û rejîma Sûrî de. Li beramber de welatî ji maf û samanên xwe bêpar û bêzar bûne. Her wiha rewşa xizmetguzariyê lawaz wek birîna avê li ser bajaran û nebûna elektrîkê û sûtemeniyê bûne sedem ji pêla koçberiyê re. Rawestandin û têkdana danûstandinên kurdî-kurdî di navbera ENKS û PYNK'ê ji aliyê çeteyên pkk û mîlîsên PYD ve bi biryara Qendîlê jî xelk bi yekcarî bêhêvî kiriye. Pêla koçberiyê ya ku PYD'ê bûye sedema wê deverên kurdî li Rojavayê Kurdistanê rastî metirsiyên guhertina demografî dike. Planên vê rêxistinê ya ku li gel rejîma Sûrî li gor peymanên sîxorî hevpar e di valakirina deverên kurdî de eşkere dike. Rojavayê Kurdistanê û paşeroja welatiyên kurd li pêş metirsiyeke cidî mezin e û bandora xwe wê giran be.